کو به درجه سالان ji Kurdan re bûye wargeh. Kurdên ku di sed sala hejdan de hejmara wan bi çend hezarekê têne hejmartin, ji ber sedemên siyasî, olî û civakî her ku çû zêdetir bû. Îstatîstîkên fermî diyar dikin ku cara dawî serjimariya Kurdan di dema Yekîtiya Sovyetê de hatiye kirin. Li gorî serjimariya sala 1989 li Gurcistanê bêhtirî 33,000 Kurd jiyana xwe berdewam dikirin. Peoples, Kurds, Greeks, Russians, Azeris, Armenians who lives in Georgia. Lê li gorî daneyên Kurdan, ev reqem bêhtirî 40,000 kesî ye. Rojnameger Prîskê Mihoyî yek ji wan Kurdan e ku li ser nüfusa fermî bigazin ce. Li gorî Mihoyî, desthilatdaran her dem hejmara Kurdan 3-4 qat kêm nivîsandine. Piştî hilweşîna Sovyeta Sosyalîst û hatina desthilatdariyeke nû, kambaxiya terkeseriya Kurdan zêdetir dike. Piştî hilweşandina Sovyetê bi rewşa xerab, aborî, siyasî, komelayetî yan civakî miletê biçûk mecbûr bûn ji kemînethewe mecbûr bûn ji Gurcistanê derkevin çimkî hikûmeteke nû ya miletçî û nasyonalîst hat û eşkere esa xuya kir ku xelkê ne Gurc bin mêvanin wî welatî gelek tirsa vê yekê rabûn û derketin çûne dewletên Ewropa rojava û piraniya êzdiya ji vir derketin çûne Rûsyayê cî bûn. Sala 2008 riya Polonyayê ji hemwelatiyên Gurcistanê re vedibe û ev yek koçberiya Kurdan zêdetir dike. Peyrûxandina rejima sosyalîst li Gurcistanê careke din serjimarî çêdibe. Li gorî serjimariya sala 2022 hejmara Kurdên Gurcistanê bi awayeke fermî ji 22,000 kesan pêk tê. Li gorî pîrdîma cara yekemîn serjimariya Kurdan di serdema İmparatoriya Rûsan de çêdibe. Cara yekemîn serjimar çêbû li gorî statîstîka dewletê serdemê Rûsya Qeyserî dawiya sed sala 19 sala 1800 û tiştek bû. Wî çaxî serjimar çêbû ew belgename berdestê me jî hene. Nav da êzdî û Kurd ji hev cuda têne nivîsandin û çend hezara nüfusê wan nezêde. Piştî wê serjimar li wextê Sovyetê de çêbûne. Wextê di hikûmeta Sovyetê çêbû. Wî çaxî jî hindek car êzdî û Kurd wek du miletên ji hev cuda têne nivîsandin, hindek car jî tevayî têne nivîsandin. Çiqas sekûlerîzm pêş de diçû nêzîkî hev dikirin. Lê pirsa wê serjimara dawiyê wextê Sovyetê de sala 1989 salê çêbûye. Eva dimdim Herebişe nivîsiye. Pîrdîma yek ji wan kesan e ku di nava civaka Kurdên Gurcistanê de xwedî qedr û qîmeteke berbiçav e. Ew bi xwe rojlatnas û zanayekî ol û dîroka Kurdên êzdiyan e. Sala 1978 li Tbilîsa Gurcistanê ji dayîk bûye. Li gorî ku dibêje, bav û bapîrên wî ji gundê Heceliya Wanê ji ber zilm û zorê berê xwe dane Kafkasyayê û li Gurcistanê bicih bûne. Hamidiyê gelek zirareke mezin da êzdiya û Ermeniya. Êzdî jî ketine ber vê pêlê û sala 1914 êzdiyên Wanê serkariya Cangîr Axayê ku Rêxetîb Axa yê ku ji qeza ava reş û qeza bêr giriye niha dibêjin Muradiye mecbûr bû berê xwe bide Rûsyayê derkeve ji wê derê. Çimkî wî çaxî Cewdet Paşa hebû wî gelek kîna êzdiya girtibû û Cangîr Axa tevî şêwirdarê xwe Pîrzade şêwra xwe kirin û gotin ku em derbasî aliyê Rûsyayê bin. Çavşînê me xilas ke. Wisa digotin Rûsara çavşîn. û çarda derbas bûn. Gurcistan welatekî qedîm û dîrokî li ser erdnîgariya Kafkasyayê. Navê fermî yê vê kevnekomara Sovyeta Sosyalîst Cumhuriyeta Gurcistanê ye. Gurcistan ji hêla Rusya, Azerbaycan, Ermenistan,
Tirkiye û behra reş ve hatiye çeperkirin. Li vî welatê ku ji hêla aboriyê ve zêde nexurte, bi dehan kêmnete û jiyana xwe berdewam dikin. Nüfusa Gurcistanê nêzîkî 4 milyon û 500 hezar kesî ye. Paytexta vê welatî Tbilîs e û nüfusa wê milyonek û 500 hezar kes e. Bi gotineke din îro ji sê nişteciyên Gurcistanê kesek li Tbilîsê dijî. Batum, Telavî û Rustavî piştî Tbilîsa paytext çend bajarên girîng ên Gurcistanê ne. Heli sulis vedhedi, heli şemarteli de siparuli taştaşeli sanşokları. Esaris adamiyeni რომელსაც მართლაც სურს რომ ჩვენ ჩვენი სამშობლო კონდეს ჩვენ ჩვენი ენა არ შევინარჩუნო და არასოდეს Civaka Kurdên Gurcistanê civakeke çalak, bîrewer û kurdperwer e. Ziman, ol, edebiyat, çand, erf û adetên bav û kalan ji bo wan nîşaneya hebûnê ye. Hefte tuneyê ku çalakiyên cûr be cûr amade nekin. Zimanê van çalakî û xebatan ji bilî Kurdî, Rûsî û Gurçkî ye. Kafkasyan House, ango mala Kafkasyayê, yek ji wan dezgahan e ku Kurd gelek caran çalakî, panel û semînerên xwe li wir li dar dixin. Çalakiya îro li ser danasîna kitêba şaîra Kurd Zîna Cevoyevayê ye. Kurno, dane alem hajwe heye, waqtê da hafte da millet hûn dikine bîra xwe şîvî we dikin, peyvenda hergav nifir Hussein bikin, bara nifrê we bigîjê, gorê da rahetiyê nedivî. Eva rožnama mala SDA navê wê bi Rûsî Nový vzгляд. Kurmancî dibêjin nêrîna nû û piranî bi zimanê Rûsî derdikeve mehane lê pelek kurmancî derdê. Çimkî cemeta me li vir bê zêdetir Rûsî dixwîne lê şert bû me pelek kurmancî derdixist. Eva helbestvanê me bi nav û deng fêrîkê û siv basawî têkirinê helbestên wî ne. Nivîskarê me Amerîkê serdaran basawî dikin, Erebê Şemo, Şikoyê Hesen, Ezîzê Îsko, Tuharê Biro, hem jî em helbest û nivîsandinê wan wergerandî Rûsî didin vê rojnamê de û miletên ku Rûsî dixwînin, Gurc jî hene Rûsî dixwînin, Rûs jî Ukrayn jî ev rojnama me dixwînin û kultûra me nas dikin vê yekê. Pîrdîma xwediyê kitêba Êzdiyên Serhedê ye ku behsa dîroka ber û qebîle, ango êl û eşîrên Kurdên Êzdiyên li başûrê Kafkasyayê dike. Li gorî pîrdîma, yekem car Kurd tevî dagirkerên Ereb derbasî Gurcistan û Kafkasyaya îroyîn bûne û hebûna wan digîje 1200 sal beriya niha. Komkirin û nivîsandin Heciyê Cindî û Emînî Evdal. Redaktorê berpirsiyar Casimê Celîl. Eva Latîniya Sovyetê ye bo me çêkiribûn. Eva li vir nivîsiya eposa Kulkê Silêmîn, ker û kulik e eva. Sala 1936. Li gorî dîma, Kurd di desthilatdariya Gurcistana sed sala heştan de xwedî rol û giringiyeke berbiçavin. Awayeke giştî wek çavkaniyên Erebî û Farsî, Gurcî û Ermenî dibêjin, Kurd cara yekemîn li Gurcistanê serdema dagirkirina Gurcistanê ji aliyên Ereba ve tên xuyakirin. Wextê Emîrê Teblîsê Merwan hat û li vir dagir kir û wek Emîrê Teblîs ji aliyê xelîfeyên Emewiya hatîbû destnîşankirin. Piştra êdî wexta behsa Kurdan tê kirin, li gorî çavkaniyên Ermeniyan û Gurcan dewleta şedadiyan û rewadiyan hebûye. Mêrgeha şedadiya û rewadiya ser erdê Kafkasyayê yanî anî, gence û divîn ew navendê wan bûn. Piştî xerabbûna wan dewleta yani ew mîrekî bûn, mîrnişîn bûn.
بەشێک هەندا بوو بەشێکە هەردان Di sed sala duazdan de piştî hilweşîna Mîrgeha Şedadiyan ku li ser axa Azerbaycan û Ermenîstana îroyîn bûye, çend malbatên Kurdan derbasî Gurcistanê dibin. Dînê Xristiyaniyê qebûl dikin û dikevin bin xizmeta padîşahê Gurcistanê. Du zarokên Kurdên wan malbatan ku kurên Sarkîs bûne, serleşkeriya padîşahiya Gurcistanê dikin. چند مالبەت جی دەرباسی بیالی بوون خزمەتە دەولەتە گورجستانê kirin. Wî çaxî Melîkê Gurcistanê bi navê Georgî bû û keça wî piştî mirina bavê xwe ser kursiyê rûnişt, ser textê paşatiyê di gotinê de Temara û serok leşkerê wê du birayê Kurd bûn اصلی خدا دهات بیروان کو او اصلی وان کرمانجه لی خو بزمان و تشتیدی ببون گرجی لی عالیه دینی و وان هی بری بهاتانا گرجستان دین ارمنیا قبول کربو یعنی خاج پارستیا برنگ ارمنی پشترا نای خویا کرن تی پیوندین وان دو ملتان Ji nîveka salên hefteyê heta destpêka salên nodî, di 25-30 salên dawî de Kurdên Gurcistanê di warê rewşenbîriyê de karên gelek hêja kirin. Di wan salan de di radyoya fermiya Gurcistanê de beşê Kurdî vebû. Sazî û dezgehên pîşeyî hatin avakirin. Komên muzîk, govend û şanoyê ne tenê li Gurcistanê, her wihal Ermenistan û Kazakistanê derketin serdikê û gelê Kurd coşandin. Komeke ku wan salan kar û barê şanogeriyê dimeşandin, bi hesret û keser wan rojan bibîrtînin. سالی بوم دو زارو که من هبون یا هر رو ام شمیسی جاره ام دچونه اوه هیم بونه اگه ام بخونه هیم بن زارو که خواستم خواهیده کر الی حالا کس ند اوه خلق جینار در دور دکوتم به شرمه جمعی تو چا بوکا کلش را به سر اوه شرم عیبه خواستم من جی لیلو وانات گوت نه لیمی ببینم وی چا به باش به وی رند به او چه خواستم بجم سالا ایدیا که مهم بود یا چه بیرامون پر باش چه جارا یک امین ام در کتن او مکلوبا ما که خلق برافت با که تیاتر نشان جه سیست کسب سیست مری لی یک امین آکی نشان کردن از نظام 1000 مری هاتن سر هف رونشته بون عرده رونشته بون امجی گشک سکنی نه درتسن همه چا دارین چا خبرن حقا کس سر مگره بنره چا تی بیرام نا که از مرز گوت راحت نرتسن و هموتش باش به چا از درکتم سر دکه منو 1000 کس ندید بچه هم تشتک نهاته خانه منی دی لیست او دلکی من دیشه که روژه ساچون هم هر جار ما گرمایی که ساد دا خلقه مش خلقه جی گرمایی دستاند که اونا داتن اف تیاتر ما دادیتن اونا سا شاده بون باشه تیاتر که خلاص بو هم درد کت مجلی خود کرد هم درد کت او خلق بلا نده بون کمبر کرمانجی رخ برجینی یا مخواستم چورامت کنجی خواستم خود کرد در تیاتر ما هات اساس کردن سال 1979 باجار تلویزیون چند ماه دست پیکر چاق باشه دست پیکر نامه نام تئاتر نه حالا هیچ نبود استودیو بود باشه چاق ما دست حاضر کرد تئاتر خو یا سنجوق قیزا خدمت یا بری اول ملیست او لیست کام یا اولن باشه که جماعت نو تئاتر ما کردن نو جماعت تئاتر کردی
مقداری وان پاش وان سالا ما لیست گل اسپکتاکل لیست سوزی خبری سنجوقی زاخد دمیر یا خاصی جینار زارینا جیا خجه سیابند باشه دیسا چند هفجی میسر دا زنده کرد یکیتیا جوانên Kurdên Gurcistanê yek ji wan dezgehane ku ev çend salin bi proje, çalakî û organîzasyonan re radibe. Rojên Çanda Kurdî, têkilîsaziya ciwanên Kurdên seranserê dinyayê û parastin û pêşxistina çand, ziman û hunera Kurdî armanca wana sereke ye. Xebata ciwanên Kurd sala 1957 bi pêşengiya Keremê Anqosî dest pê dike. Ciwanên îro şopînerên wan salan in. Союз курдской молодежи был основан ровно 3 года назад, в марте месяце. یەکێتیە جوانên Kurdên Gurcistanê ev çend salin ku karobarên xwe berdewam dike. Armanca me ew ku ne tenê li Gurcistanê, her wiha seranserê dinyayê têkeliyên me bi ciwanên Kurdan rahebe. Dezgeha me ji bo vê yekê hem li Gurcistan hem li Kurdistanê hem jî Ewropayê li ser yekêtiya entegrasyona ciwanên Kurdan kar dike. Ji bo me parastin û pêşxistina çand û hunera Kurdî mîna nan û avê giring e. Ji bo em divî warî de bi ser kevîn, me heta niha gelek proje û çalakî li dar xistine û em ê li rojên bê de dîsan li der bixin. Her sal em rojên çanda Kurdî amade dike. Также мы проводим проекты, мы пишем проекты. Ez endamê yek cecalên Kurdî Kurdistanê me çawa serokê endamê got û bûne mêvanê rojên çanda kultura Kurdistanê. Ew rojê çandê em dî çend sala derbas dikin. Îsal rojê çandê em dereqa radyoya Kurdî, dereqa tiyatra Kurdî û dereqa ansambla Kurdî em dipeyvin me xeber dida dereqa wî em çand derbas dikir. Radyo Kurdî îsal Kurdistanê bû 35 sal dereqa wî da. Îsa yektiya me gelek projekt çêkiriye. Em dereqa kultura, dereqa millet da, dereqa siyasetê em gelek dixewetin. Ew rojê kulturê jî û beşdarê wî ya bûn. Ew rojê kulturê me derbas kir. Dereqa tiyatrê mixabinekî dî tiyatra Kurdistanê tune, tiyatra xeweta xwe 13 sal kir. û we gelek şikir û gelek we dît tişt dereqa van çandekî jî me derbas kir. Radyoya Kurdiya Tbilîsê her dem bûye rûmeta Kurdên Gurcistanê. Beşê Kurdî Radyoya Dewleta Gurcistanê 29 îlona 1978 dest weşanê dike. Ev 35 salin ku Radyoya Tbilîsê dibe mêvanê dilê Kurdên Kafkasyayê. Niha gudariya deng û besê hewtekê bikin. Çawa hata heramkirinê di Parlamenta Kurdistanê de lênerandina guhastinana yek û Axirê sala 1978 hikûmetê qerarek derxist ji wekî çipê radyo Gurcistanê dewletê bi zimanê Kurdî jî çend deqa bername belakin. û ji bûna destpêkuna radyoyê çetinayê ew bû wekî kadrê me tune bûn. Wênesaz Anton Mirzoyev mala xwe hem wekî pêşengeh hem jî wekî cihê xebata nîgarkêşiyê bikartîne. Li her aliyê malê mirov rastî reng û nexşên kurdewarî tê. Mirzoyev tevî ku tablo û portreyên gelek rewşenbîrên Kurdan çêkirine, her wiha klasikên zargotin û edebiyata Kurdî jî nexşandine û ji nifşên nû re heştine. Min tiştê Gurca fehm nedikir. Dilê min da nerûdist. Ay kultura Gurca, kultura min fehm dikir, hez dikir. Yêwan lê min ya xwe ya Kurmanca ya Kurda min zaf hez dikir. Ew û pirû dilê min da û pirû rûniştibû.
و نماجی بچوکتی ده همه متشت ازدیا چه دکر شکل ازدیا کامپوزیسی ازدیا چه دکر مالا ازدیان سازی و دزگه که گلک گرینگه جبو ازدیان گرجستانه. ev mala navenda Tbilisi bûye navenda şewra olka ezdayetiyê. Di mala ezdiyan de hem li ser ciwanan hem li ser jinan kar û xebatên girîng têne kirin. Yek ji çalakiyên vê saziyê hînkirina zimanê kurmancî û fêrkirina qewl û beytên ezdayetiyê ne. her zamanek, her dinek û her milletek zengînî û dewlemendiya dinyayê ye. Her yek ji wan guleke nava dinyayê de ne? Îrol bajarê Tbilîsê çend goristanên Kurdên Ezdî hene. Gorên Ezdiyên Kafkasyayê naşibin gorên Ezdiyên Kurdistanê. Wêne û rîtwelên ku meriv li ser gorên Ezdiyên Gurcistanê dibîne, li ser gorên Ezdiyên Serhedê xuya nabin. Güleceğim.